Temaşevanên hêja dema ku min ev nûçe yanî ez niha ji we re pêşkêş dikim min bihîst bi rastî gelekî xemgîn bûm. Hesab bikin ji xwe re take pirtûkxaneya zarokan li Rojavayê Kurdistanê pirtûkxaneya Rona ji ber tunebûna pereyan û alîkariyên madî hate girtin. Rona Qadir Egît e, keçeke zîrek e, niha 16 salî ye. Wê bi alîkariya bavê xwe di sala 2021 de pirtûkxaneyek vekir ji bo zarokan û xwest alîkariya zarokan bike. Bûbû mîvana min dema ku zarok bû jî. Lê ji ber ku kesekî alîkariya wan nekir piştî 4 salan ew neçar man pirtûkxaneya xwe ya zarokan bigirin. Rona Qadir Egît xwediya pirtûkxaneya Rona ku hatiye girtin li gel min e. Tu bi xêr hatî Rona. Maşallah tu mezin bûye Rona tu çi çawa sal derbas dibin yani hem şîrîntir bûye hem jî tu mezin bûye. Rona ez acizim bi rastî. Tê bîra min dema ku te pirtûkxane vekir min vê derê xebera wê çêkir, nûçeya wê çêkir tu dîsa bûyî mîvana min çiqas zanî çiqas ji bo min nexweş e ku ez te dikim mîvana xwe lê ji ber girtina wê pirtûkxaneyê. Bi rastî çima sedem çi bû te pirtûkxane girt? Destpêkê di mamoste spasiya te dikim ser vê beşdarbûnê û destpêkê di ji xwe karê me bi tevahî tîma Ronaya Çanda Zarokan ya ku pirtûkxaneyê dihewîne û kovarê dihewîne karê me bi tevahî karekî çandî ye, karekî rewşenbîrî ne karekî bazirganî ye. Ji ber wê jî bi rastî yanî dema ku me dest bi kar kir em tiştekî madî aborî nedigeriyan. Me dixwest tenê ku em çanda kurdî, ziman em li civaka xwe belav bikin ji ber ku bi rastî çanda xwendinê û ne jî civaka me zêdebûna wan di xwendina zimanê kurdî de û zimanê dayikê tune ye. Ji ber wê jî bi rastî yanî min dixwest ez vî karî bikim ku ez alîkariya zaroka bikim, ez alîkariya nifşê nû bikim ku zimanê xwe dayikê ji bîr nekin ji ber ku pêşeroja wan wê jiyana xwe vî awayî hanê berdewam bikin. Te nikaribû berdewam bikî Rona, te nikaribû berdewam bikî? Pirsgirêka me ya sereke di warê madî de bû, di warê aborî de bû. Wek ser got yanî karê me xweser bû, tenê me karê xwe berdewam dikir. Di destpêka wê de desteya çandê alîkariya me kir, teqrîba saleke alîkariya me kir di warê pirtûkxaneyê de. Piştî wê jî Bargiranî ser me çêbû, me nema karîbû ku em berdewam bikin ji ber kiriya karmendê û ya pirtûkxaneyê, cihê pirtûkxaneyê. Ji ber wê jî em neçar man ku em pirtûkxaneya xwe bisekinînin û rêya pirtûka jî hatibû girtin. Aha. Kesekî ji xeynî yanî çandê, saziya çandê ti alîkarî ji we re pêşkêş nekir. Meselen ji Ewropa, ji ti cihekî din ti alîkarî ji we re nehat? Bi rastî mamoste di destpêka ku min karê xwe dest pê kir yanî ez li gelek saziya û partiya û yekîtiya ez gelekî geriyam ji ber ku gelek saziyê me û partiyê me û rêxistinê me li vê dekê hene ku guh didin ziman. Bi rastî ez geriyam heta di bajarê Kobanê jî ez giham bajarê Kobanê. Destpêka wê de alîkarî dikirin lê alîkariyên wan wek dibêjin mueqet bûn yanî ew alîkariyên berdewam nekirin ku karên pê bê berdewam kirin. Min gelek alîkarî xwest û yanî wek dibêje ez rawestiyam yanî te bi mir çêbû ku ez hîna herim alîkariyê bigerim ku ez karê xwe berdewam bikim. Ji ber wê jî ez neçar mam ku ez pirtûkxaneyê û tîma xwe û kovarê bisekinînim. Baş e. Hem kovar te kovar derdixist hem jî pirtûkxana te hebû. Te heta heta rawestand yan jî katî? Niha pirtûkxane tenê hatiye girtin. Lê dema ku pêşangeh hebin yan jî çalakî em karibin zaroka çêkin çalakiyê me berdewam in û em karin di pêşangeha de beşdar bibin lê tenê niha cihê pirtûkxaneyê hatiye girtin. Baş e. Û kovar jî rawestiyayê. Okey. Yanî ji bo niyeta te heye tu vî karî berdewam bikî? Mamoste min pirs fêm nekir ji ber Yanî tu dixwazî vî karî berdewam bikî eger mesela alîkarî ji te re were? Ha, ji xwe helbet heger alîkarî bê kirin ez ê karîbim karê xwe berdewam bikim, pirtûkxaneya xwe bi awayekî nû vekim, pirtûkxaneya xwe tiştên nû têxême ku bêtir ez karîbim alîkariya kesê dora xwe bikim û zarokê dora xwe bikim. Baş e. Rona, tu daxwaza alîkarî dikî niha? Niha ez hêvîdar im ku ez karîbim karê xwe berdewam bikim. Ez hêvîdar im ku alîkarî bê kirin ku ev pirtûkxaneya hanê. Neyê girtin ku miletê me, civaka me, saziyê me û rêxistinê me li vî karê hanê xwedî derkevin. Ji ber ku bi rastî yan ji piçûkaniya xwe de min dest pê kiriye, min gelek min gelek zehmetî di vî karê hanê dît. Ji ber ku ez zarok bûm min dest pê kir û karê me jî me bi xwe dikir yanî ne ne sazî û ne rêxistin destê wan di vî karê hanê de hebû. Ji ber wê jî ez hêvîdar im ku kesê karîbe alîkariyê bike, kesê ku karîbe ciyekî ji pirtûkxaneyê re wê gelekî baş be. Baş e. Niha ez li vê derê binêre tu li Qamişloyê ez li Hewlêrê me bang li her kurdekî dikim bi rastiyê. Ez zanim gelek kurdê me hene rona li Ewropa îmkanê wan a madî jî pir baş hene. Sazî hene, dezgeh hene. Gelek caran ji min re jî dibêjin dil bixwîne em dixwazin alîkarî bişînin ji Rojava re em çawa bikin? Em alîkariya kê bikin? Av e, rona li vê derê ye, heyf e, pirtûkxaneya yek tekane pirtûkxaneyek zarokan li Rojava hebe ew jî ji ber tenebûna îmkanên madî were girtin. Ji we hêvî dikim, rica jî dikim, ne tenê hêvî ku hûn alîkariya rona bikin ji bo ku kovara xwe berdewam bike û pirtûkxane neyê girtin. Ev banga min e Rona, banga te heye ji wan kesan re? Banga min bi rastî ku malbatê zarokan û civaka me guh bidin zimanê xwe, guh bidin pêşeroja zarokê xwe ku wan nêzî ziman bikin, dev zimanê xwe neqerin û guh li zimanê xwe û çanda xwe derkevin. Belê gelekî spas Rona Qadir xwediya pirtûkxaneya Rona û berpirsa kovara Rona ji Qamişlo. Spas dikim.